Bila Xwedê alîkariya we bike û biparê. Bila Xwedê berê xwe bide we û rêya we ronî bike. Bila aniha û di hemû jiyana we de rêberî bike di her gavavêtinekî we de û gava ku saeta we li vê dinyayê temam bû, bila ev we himbêz bike. Amîn. Ev jin nebe jî em dikarin rêya xwe bibînin. Moko. Li derva kesê ye. Wê demê em herin. Ji kerema xwe saniyekî bisekinin qeptan. Piling behna telûkê hiltîne. Û tu dibêjî yekê xerab ya min jê heye. Ger qedera me hatiye nivîsin û ji bo guherandina wê tiştekî ku em bikin tune ye. De hey em herin. Stratejî hebe rab, telûke hebe tu yê birevî. Di heyata xwe de cara pêşîn e ku tu rast dibêjî. Lez bikin van merivan bigirin. Hey, lez bikin. Hey. Guh nede Dablon, bila herin, hewceya me bi wan tune ye. Hûn çi dixwazin? Şûrê xwe danê ku tu zerar negije te. Heke cesaretê we heye werin wî bigirin. Êrîş bikin. Dostên beravê. Nalet lê be. Teslîm be, riyekî din ya te tune ye. Ez bi vî avayê teslîm bibim. Aniha! Ku cesarete we heye werin ez li benda we me. Hey, em ê vî bikujin. Şerê korsanê reş biqedînin, ji bo we madalya bidine me. Hevalno. Ez ê madalya bidime te. Ha. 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 Karmo, Stiller, werne ba min, îhtiyaciya min bi we heye, zû kerema xwe re. Yara, çi bi serê min de hat? Oh, na, na, na ez benî. Xwe dirêj bike. Dive ku birîna te cardin vebe. Kî min anî vê derê? Karmo, Stiller û yê din hemû li ku ne? Yara, li ku ne? Ji bo wan xema nexwe ez benî. Ji bo xwe xem bike. Yê birîndar tu yî. Bê hinekî din ê bên serî li te bidin. Ji bo min dilxweşî ye ku min carekî din jî te dît qeptan. Wak! Wak! Derbazî bibe qeptan. Em bextiyar in ku me te dît, me bêriya te kirîbû. Wak! Erê. Hemû tên bîra min. Şer hebû, ez birîndar bûbûm, anha tê bîra min. Yara, piştê ku min wî birînê hildaye ez ji xwe de çûme. Çi bi min qewimiye? Ez û Manuel û du xizmetkarên din me te anîn vê odê. Ah! Ew birîndar bûye. Berê ku em wî tev bidin divê ez birîna wî girê bidim. Lez bikin, birevin, wan bigirin navê. Zû bikin, zû bikin. Û bi vî avayî me te anî vê odê. Çi xeber ji Karmo û Stiller heye yara? Ev li ku ne? Ew birîndar bûne. Ew pir baş in ez benî. Hinekî ji dervayê terişîne û tehl bûne. Xem nekin. Gerekê ez bêjim ku tu zaf têgihiştî Ram. Carlos Stîlê li ber deriyê pêşî ye nobetê digirê qeptan. Moko jî ji li jêrê bi hurekê xêv miqate dibe. Li derve rewş çawa ye? Xanî dorpêçkirî ye? Ez pir xemgîn im. Lê bi rastî jî ez nizanim. Dema ku me te anî vira, tu halekî pir nexweş de bûy û ez qet ji te neqetiyam. Spas ji bo her tiştê te kiriye. Ez heyatê xwe deyîndarê te me. Tiştek heye ku ez ji bo te bikim. Ez dixwazim tu întiqama min bistînî ez benî. Te got întiqama te? Oh! Hey, teslîm bibin! Werin vî deriyî bişkînin! Milên din jî bigirin! Fermanan bi cî bînin! Oh! Na ez benî, divê tu qet xwe tev nedî. Bihêle ez herim. Ew êrişê hevalê min bikin. Divê ez alîkariya wan bikim. Ez gere herim. Ez gere herim. Xwe tev nede kaptan, ji bo me jî meraq neke, em hemû pir baş in. Tenê westa xwe dane û teqata xwe berhevî bike, em di vê her tiştî re eleqedar dibin. Kalo rast dibêje kaptan. Li ser vê avayiyê li milê bakur rojhilat bircekî heye. Tu karî li vir her tiştî baş bibînî. Yara, Ji ber sebebên sirdar qedera rêya me gihandî hevdûn. Tenê çend saetê ez te nas dikim, lê ev cara sisêyan e ku tu alikariya min dikî. Spas ji bo her tiştê. Moko, Stîler, divê em qeptanê bibine jorê, lez bikin. Bila Xwedê ji me re dilovan be. Bila Xwedê ji me re dilovan be. Tu keştiyê dikarî bibînî? Tenê yek ji wan qeptan. Her der pir tarî ye qeptan. Derî vekin! He? Min got derî vekin! Wî deriyê bigirin, bilezînin, bilezînin! Moko û Stîlê wî karî dikin qeptan. Min ji wan re got ku çi peyda kirin bila bişkînin û bila bînine li vir, li bircê. Hişê te de çi heye Karmo? Ez fikirîm ku em bikarin agirekî vêxin û wek sînyal ji Mîrza Morgan re bişînin. Stratejiyeke pêkhatî pir baş e. Ah! Ew çi ye? Moko û Stilo li ser nerdiwanên dixebitin. Na kaptan, ev teqa reqa eskerên Îspanyola ye deriyê pêşî dişkênin. Hege em li vir ablûqayê de bimînin, em hinek xwarin û av peyda bikin wê baş be. Ez te fehm dikim, tu çi şeytan î, tu wexwarinekî girantir dixwazî, ne wisa ye? Xem nexwin hevalino, ez ê ji we re hemiya xwarinê peyda bikim. Eskerên Îspanyolan li ser in ku bikevine hundir. Bi rastî ez bêjim ev qîzik yekê cesûr e. Li dû wî here. Baş e kaptan. Spas Leyla. Alîkariya te hevalê te ji bo me pir girîng e. Deqeyekî ka bisekinin. Bêrê ku merdivenê hilweşînin divê em hinek xwarin ji xwe re bibîn jorê. Ez pejna hatina wan dibîsim. Bisekinin, teslîm bin. Lazim e em aniha barîqateke zexm û baş çêkin. Fikrekî di cîh de. Em bilezînin. Çû hûrmêrên ku me peyda kir em bînin û li vir kom bikin. Derî vekin, ew şansê we yê dawî ye. Zû! Spas dikim hevalê min. Derî vekin û teslîm bin. Ew şansa we ya dawê ye. Nika binihêre ez ê çi bikim? Guh bidine min gelê eskeran. Ku hûn neçin hûn dizanin. Ez ê giliya we ji diya we re bikim. Belê! Ez ê diya we re bêjim. Ez ne zarok esker im. Ez qumandarekî ji orduya Îspanyol im. Ez divêm bi qorsana reş re biaxivîm. Ah! Ez xemgîn im. Ev aniha pir meşgûl e. Bibore. Belkî sêşa me bê dibe. Li gor agahiyan ew birîndar bûye ê li ber mirinê ye. Teslîm bibin. Qorsanê reş rewşa wî ji min û ji te çêtirtir e zarok eskerno. Ku tu israr dikî û mesajekî ji te hebe, tu dikarî ji min re bêjî, ez qasîdê wî ne. Nahoş bin. Ev gewzetî bes e. Walî soz dide heyatê we bibexşîne, lê bi şertekî. Aha, aniha jî şert he? Baş e, ka bibêje kanê. Dom bike, em guhdarî bikin. Mesele çi ye zarok eskero? Pisîkan zimanê te xwed, te peyvên dirêjtir nizanî. Soz didim we eger teslîm bibin ez ê heyatê we bibexşînim. Hûn ji min fam dikin? Ez son didim bersiva me dereng nemîne zarok eskero. Bersiva ku Kont Emilio of Rokenera ji bo we hazir kiriye ev e. Ji bo wê hûn hemû bên xeniqandin rezîl no. Ê hêsan nabe. Heta li vir aliyê deriyê bisekinî. Tarmo ev çi ye? Ev wek topavêtina keştiyekê bû. Gelo Mîrza Morgan ji me re sinyalekê dişîne? Dibe ku. Yan jî gemiyekî îspanyolan ji erîş wan kiribe. Çi? Lez bikin. Berî ku top dest bi agirkirînê bikin divê em van teslîm bigirin. Bi ya min li vir her tiştê ku em bikarin bikin me kir. Niha em derkevine bircê. Ka em mêz nekin çi dibe bi keştiyan? Lez bikin, bişkînin vî derî. Min bîr kir ku ez tiştekî ji te re bêjim. Gotina min ya dawî ev e, zarok esker, ku tu karî vî derî bişkînî û bikevî hundir, di dora min û te bê û ez û te em û yekoyek bi hev re şer bikin. Ez ê bibim ku laşê te bi serê şûrê min ve dihêje. Bi xwe re kap jî bîne. Ez kemera şûrê xwe bi kar bînim. Ku kemera te têr qalind be, ez ê wê ji te bistînim û dersekî wisa bidime te jî tu qe bîr nakî. Dom bikin! Hûn li benda çi nin? Bişkînin vî derî! Ew pir dirêj li jêrê man. Stiller! Karmo! Ez mecbûr im hema vê nerdîvenê bişkênim. Saniyekî bisekine. Em hinek ji nerdivanan bihêlin wê baş be. Ji bo ku hewce be ke em bikarin bi kar bînin. Eh! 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 Baş e, çêbû nika. Ah, ah. Dehê gelê askeran, herne pêş!